Herêma Efrînê bi top-tangan tê armanckirin. Ji duh êvarî heya vê sibê herêma Efrînê di bin top û tangan de dimîne. Li gorî çavkaniyên herêmî zêdetirî 20 top-tangan û mûşekan ji hêla dewleta Tirkiyeyê ve li ser navçeyên Cindirêsê, Şiyê her wiha navenda bajarê Efrînê ketin. İşte bi derê qezîfe vê sibê saet şeşo bi derê bi derê ket. Qiçik gî xew dabûn bi derê jî qiçikê gidi qiçik vê odê de xew kiribûn û hatibûn bi derê ketibûn qezîfe. Tir serokî qiçik gî eşk bûn gî rabûn. Yani em jî dixwazin wekî alemê biîşin bi derê de ew bin yani bona ji me xêr e tim qezîfe davên Efrîn. Di encamê ketina mûşekan de sê welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dane. Bavekî û du zarûka. Her wiha hejmarek birîndar ketine. Hemû kuştî û birîndar welatiyên sivîl in. Birîndar me nexwest îsafê mesela kir yek tovelê wefat kirî sê şeziyê lê ketibîn yek di vir de şeziyek mezin parçek mezin lê ketibî êdin jî kêlekê û yek jî dik de lê ketibî. Hewa me me muhawele kir înaaş kir înaaş nebî lena wefat kiribî birînê xwe pir mezin bî. Êdî diyê jî ew bî ya qîzik bî hew jî derbe derbe xwe di serê de xwaribî. Me kir eyneyê piştî me kir eyneyê şînî saetkê wefat kir. Ew jî derbê serê de xwaribî me xirûc me dê dîmaxiyê. Yanî halê xwe pir çetin bî. Qiçik hebî dew 5 salî teqrîben ew yimkin çikê çik şazî zik da xwaribî me duxri kir emeliyatê. Çend rojên metirsî di dilê Efrîniyan de zêde dibe. Ji duh ve welatiyên sivîl li navenda bajêr koçberî navçeyan dibin. Tevî ku navçe jî têne armanckirin. Roja Înê saet 6 piştî nîvro ji nû ve bombebarankirinê dest pê kir. Qezîfa ku hat li jêr ket, nav axê sor, qezîfê di diyê hat vi derê ket, nav milet ket, ne eleqê me bi tiştî re heye, ne kes li vi derê medenî ne, Mihemed li vi derê bî, qîzik li vi derê sikirî bû, birak li vi derê ev ne xwînê gindine, me vê sibê şuştin û neçûn hîn eser heye, vê qezîfna hatin û vê miletî ket, ne eleqê me bi tiştî re heye û nav vê miletî dikeve. Ne ne cîk eskerî li derê heye. Bi van toptangan xwînê du zarûkan li vê derê hate rijandin. Welatiyên sivîl li herêma Efrînê bi toptangan tên armanckirin. Emîne Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.